Sıla ser navê malbata Çarpel Medya, silav û rêzgirtinên xwe pêşkêşê ve hemî temaşevanên Çarpel Medya dikim. Hêviya rojên geş û xweş ve êvara we bira xweş be. Var baş der honşmane heyecan. Vidarım em hevra vaktaki baş der baskı. Gel temaşevanan, hûn zanin îro şeşê Sibatê salvegera êşa me mezin salvegera ku 2023 da erdhejekî li 11 bajaran pêk ku van bajara piraniya wî Kurdistanê bûn. Ve erdhejê da dora 14 milyon insan ketin bandora vê erdhejê ku vê erdhejê da yani 53,537 kes warê fermî da insanê ku canê xweş destan û 107,213 kes jî birîndar bûn. Bêguman vana wê fermî dema erdhejê destpêka wê ne nexweş û birîndarê ku paşê jî mirine. Gelek kes nexweşxane da ji ber ku elektrîk û av û ew ê qutbû nexweşên giran ê nexweşxana bûn. Bi êşekî dijwar canê xweş destan. Gelek kes sêvî man, birçî man. 3 sal ser da çû bêguman hinekî xanî û ew ê hatine avakirinê dorê fermî dora 500,000 xanî hatine avakirin. Bêguman karekî ne hindike lê hêjî êş û elemê wê erdhejê li seranserê Kurdistanê tê jiyandin. Êşa wan û tengasiya wan hêjî didome. Di vê navberê da em zanin yani salê 1930 da erdhejekî li Erzinganê pêk hatibû. Van roja dubare wê erdhejê jî bi bîra me hanî. Dora 4.9 bile erdhejekî li Erzinganê çêbû. Ew erdhej jî metirsiyekî dinê tîne rojevê ku gelo ew faya ku wê çaxê hebû ew qasa sal dîsa dubare dikare were rojevê. Hinkî kesên ku dî war da pisporê erdhejê wê metirsiyê jî têne ziman ew jî metirsiyekî dinê li Bakurê Kurdistanê di rojevê de ye. Bêguman erdhej ne ku erdhej însana dûjin lê desthilatdariya ku heyî hikûmetên ku heyî polîtîka wan avadaniyê ku tên kirinê kontrola xaniyê ku tên kirinê yani ê ku xaniya avadaniya çê dikin û ê ku wan kontrol dikin ew xaniyên xirabe ne li gorî erdhejê ku welatê me seranser cî erdhejê ye giranî ve. Wextê xanî ne li gorî erdhejê bin ew erdhej însana nakeve lê wan xaniyê xirabe ew bê kontrolî ew bê serûberî ew e ku ew qasa dibe sebebê karesat û ewa em dîsa jî dubare rehmê ji wan miryara pêşkêş dikin miriyên erdhejê û birîndarên ku hêjî birîndarin seqetin ji wan re jî şifa xêriyê dixwazim. Bername me dinê jî salvegera karesatekî bû vê bername jî mixabin salvegera karesatê lê em hêvîne ku pêşeroja Kurd û Kurdistanê geş be yani dawiya van karesata be dawiya êş û elemê be li welatê me û nav miletê me da. Li Bakurê Kurdistanê bûyerên dinê ev em zanin demekî ev bû sal û tiştekî ye goya demajoya çareseriyê demajoya Tirkiye bêteror ya demajoya nizanim biratî û ew ê ew jî ketibû nav bêdengê lê hêviya rewşa başûrê yani Rojavayê Başûr bû yani em ku bî edet Kurdistana Rojava bû û rewşa Sûriyê ve girêdayî mabû. Piştî lêvatina siyê mehê ya 29 mehê û siyê mehê ku bi Şamê re Hesedê û Şamê lev kir. Ez bawer dikim ji xwe ew jî dest pê kirine pêşniyarên ku ji partî û rêxistinên ku hene dane hebûdû wê çerçeveya ku dewlet dixwaze tabi di wê çerçeveyê da wê evekî çêkin yani pêşniyarekî rapora xwe amade bikin
ew rapor jî ku gelek cara jî tê zanîn yani em jî gelek cara dibêjin tenê ji bo kesên ku gerîlayên ku çek berdin wê çawa be encama wan çawa be û girtiyê rewşa girtiya wê çawa be bes balkêşa vê heftê Devlet Bahçeli beyanekî dinê jî kir ku bi Devlet Bahçeli yani em zanin wiha bi kûr ba lênêrînekî ew ê ku ne rojeva ew ê dabejî ne rojevê gengeşeyekî vedike yani çawa destpêkê da digo Abdullah birawere meştê bipeyve ku yekî girtî û di hepsê da nikare were meştê da bipeyve lê destpêka gengeşe û munaqişekî nû vekir li Mûşê evekî kir got bira PKK were li vê de konga girêbe PKK partiyekî ku ji aliyê wan ve terorîst qebûlkirin û qedexe ew ê yani pratikê de ne ew ke lê rêw rêbazekî dewletê lênêrîna dewletê û ew ê nîşan de û îro ev ê jî dibe em ê heya ku Abdullah heq mafê Umûdê bi dest nexe heya Türkiye'ki yani Anatolia'ki nizam çe nebe û heya Ahmed ne serkarê xwe yani behsa Ahmed Türkû ew Ahmedekî dinê jî serokê belediye bû aliyê İstanbolê behsa wan dike yani qeyûma behsa qeyûma dike û aliyê dinê jî ku Selaheddîn vegere mala xwe em ê têkoşîna xwe bidomînin ew jî balkêşe gengeşekî nû yani evekî nû wê munaqişekî nû derxe rojevê evan mijara têkeve rojeva hikûmetê jî ew jî aliyekî meselê lê bêdengiyekî heye yani niha vê ew ê da bêdengiyekî heye divê mesela komisyon û ew ê da destpêkirina rapor û ewa xwe munaqişe kir lê paş deriya daye divan rapora da bi zeralî çaya çitine ne zêde diyar e Dixwazê Qasim van wara da jî hinekî bêtir nêskî wan derayê tiştên ku ew bike bêjin em derbasê ew ê bineme derbasê rewşa germ a rojavayê başûr bibin li wê derê em ê bêtir li ser meselên rojevê bipeyvin. Belê wa xuyaye gorankariyê nû çê dibin evana çıkad aleyhê Kurdistaniya dane ya çıkad aleyhê Kurdistaniya dane ew dimîne ser tekoşîn û o yekrêzî û hevgirtina Kurdistaniya li Bakurê Kurdistanê ji ber ku ciyê mixabiniyê ku meriv divê qebûl bike tevayî ku eşkere bû hem li Rojavayê Kurdistanê hem li Tirkiye hem Bakurê Kurdistanê ku îdeolojiya PKK û em bêjin danûstanê serokê PKK o calan dewleta Tirkiye re heta tesîra wî ser Rojavayê Kurdistanê niha meriv bi rehetî dikare bêje ku deşîfrasyoneka baş heye ku eşkere bû evana de xizmeta dewletê da ne dewletê re bi hev re dixebitin ev pêvajoya ji xwe berê da jî çend cara me bas kir bû pêvajoya esas watê li Tirkiye xwestin bidin destpêkirin û dan destpêkirin ji aliyê Devlet Bahçelî wa bi xwe wî çaxî ev salek 2 sal bû ku di rojava di rojhilata navîn da karên gorankariya xerîtat hat kirin ji ber wî dewleta Tirkiye hem bi hevkarê xwe re hem jî ji bo pêşeroja xwe tarûkekî mezin dîtin û dest avêtine vî karî ji bo ku li wê derê Kurd statûkî bi dest nexin ez bi xwe wat fikirim yani mesela wanî destpêka pêvajoyê ya jî gav avêtinê ku carcarna dibe sebebê espriyê gelo wê dewleta Tirkiye gav bavêje ji bo Kurda ya wê zîdka bide ji bo Kurda ew niha biye ciyê pêkenînê em bawerin yani damezana komisyona parlamentoya Tirkiye xebatê wanî yek salî ya jî komisyona giravê komisyona koçeba o calan û tê heya niha ji bo Kurd û Kurdistaniya da yani tu îşaretek tune ku ji aliyê erenî ve wê encamekî baş bistînin heta eşkere dibêjin yani o calan di mektuba xwe ya bi tabîra wan manîfestoya wanî sibatê da
her tiştî eşkere got ko yani ji bo Kurda tit pêwîstikî tune heta viya gotiye hê nû em pêtixsine hêdî ko Türk koka darêne ancak Kurd jî gulîkî darêne yani dixwaze bêje ko eynî tên çawa Türk dibêjin ko yek milletin Kurd û Türk yek milletin tîne wê noxtê û herî balkêş ew e ku tevayî van neyîniyê xwe tevayî van pûçkirina doza Kurd û Kurdistanê piştgirê wî hevalê wî ya partiyê wî ku pêra di hevkariyê dane wek dem û wek êdina ewana li nav çavê 30 milyon Kurdê Bakurê Kurdistanê dirênin û awakî eşkere derewat dikin ku na hêjî tiştek heye dewlet û ocalan bi hev re heye nizanim qaşo tiştekî ku naxwazin ev pêvajo xerab bibe na eşkere nakin û bi rastî jî divî ewka xwe da serkeftîne meriv dikare bêje. Aliyê din kîne? Aliyê din xeta Kurdistaniyê yanî hêz û partî û kes û kesayetên ku mesela Kurd wek meselekî millî dibînin, meselekî netewî dibînin, meselekî axa coğrafya Kurdistanê dibînin wana jî mixabin noxta kolêne lê gelek jê dûrin heta carek di car dîsa me bas kir û destpêka wan manîfestoya APO û hevkariya Dewlet Bahçeli û hikûmeta Cumhur da di van têkilaya da demekî dîsa gundem wa bibû ku hevalbend û dost û heskirokê Ocalan û PKK jî gelek qeherî bûn wî çaxî mixabin dîsa evan Partiyê Kurdistanî wezîfeya xwe pêk nanî ji ber çend sebeba dibe lê îro mesela bal gava meriv bikişîne taybet vê mesela Rojavayê Kurdistanê ku herkes eşkere kir ku taybet ew jî behs kirin serokên hevkarên yani serokên dem partiyê eşkere gotin ku 23 roja ser hev her roj Ocalan bi serokê û rêveberiya Hesedê re xeber daye ji bo ku entegrasyon ji aliyê Tirkiye ve çawa tê qebûl kirin bi wî awayî be û meriv dikare ku dûr da jî bêje serkeftîne entegrasyonek çêkirin tiştê baş ew e ku divê pêvajoya vê dawiya divan çend rojê dawiyê bûyerên Rojavayê Kurdistanê ku berî wî gelek hêvîkî hebû digotin 100,000 şervanê Hesedê hene tank û topê wan hene piştgirê wan hene lê wek kefa ser avê di nav 24 saeta da coğrafya ku destê Hesedê dabû nexşeyê kometgovê li rojatê navîn werin gorandin mixabin nexşe ciyê ku zer hat xuyan destê Hesedê de man çer noxtê piçûk heta di sê bajarê Kurdistanê jî niha bin destê wan derketîne ev ya divê Kurd tev bala xwe bikişîn ser vê derê lê dîsa em bêjin yani rojlata navîn carna meriv nagîje rojevê ku 24 saeta da gorankariyê wa dibin ku meriv nagîje şîrove bike carek din 24 saetê din tiştê din çêdibin li vir divê meriv reşbîn nîn be divê meriv bêhêvî nîn be ku taybet serok Rêzdar Mesûd Barzanî ji teqrîben demekî vaye dest avêtiye wî karî hem bi şerha re hem bi Amerîkaya re Fransîza re û hem jî bi Hesedê re û heta îro dahî li Hewlêrê hevdîtinê wan çêbûbû ku wezîrê dervayê yê Fransayê hatibû hem bi Mezlûm Evdê re hem jî bi berpirsiyarên hikûmeta Herêma Kurdistanê tevî Rêzdar Serok Mesûd Barzanî re hevdîtin kirin ev îşareta çi ye ku ew ê wê derê vala bernedin yani tevayî neyînî tevayî ku îdeolojiya Apol wê derê seda 6 heftê bi ser ketibe jî divê meriv bêhêvî nebe eger ku Rêzdar Serok Mesûd Barzanî wek lîderekî Kurdistaniyan dest avêt be wê derê wê tiştê baş pêşerojê da ji bo Kurdistanê derkevin lê tabî viya têr nake divê li her derî meriv vê mesela apocîtiyê li her çarperçê Kurdistanê pûç bike yan nexwe li her çarperça jî ev îdeolojî û ev fikir û ev partî û
berdewamiye vê partiyê ji bo mesela pûçkirina mesela Kurd û Kurdistanê wê her asteng bin. Rojek zûtirîn rojek divê meriv ji Bakurê Kurdistanê dest pê ke, apo jîtiyê û apo deşîfre bike û xeta Kurdistanî li vir xurt bike û meriv eşkere bêje ku o calan û Dem Partî ne wek hêzên Kurd û Kurdistanî ne û ne jî ji bo çareserkirina pirsa Kurd û Kurdistanê tiştên baş dikin, tam eksê wî ji bo ku têkere her tişt dikin divê em jî li wê gorê alternatîfekî li Bakurê Kurdistanê çêkin. Gava li vir çêbû bê alîkariya rêzdar Kek Mesûd Barzanî li Rojavayê Kurdistanê ji wa ber başiyê ve diçe ji bo ku wa îşaret ew di nav heftîkî da tekrîben yani nêzî 1000 bar hilgir treyler alîkarî birine Rojavayê Kurdistanê. Heya niha tê gotin ku îdeakê heye dibên 30 milyar dolarê PKK o calan heye lê mixabin ew pere li kwê derek kes nizane heta ev çend demeke ku kesede ciyê herî xurt ciyê herî perejê hat bajarê Kurda û Ereba destê wan dabûn petrolê difrotin gazê difrotin ew pere jî tim neketiye xizmeta Rojavayê Kurdistanê divê Kurd van pirsa pirsyar bikin û li bersîva van pirsa bigerin û ji bo li wê derê carek din hakîmiyeta PKK o calan li wê derê çênebe ez dibêjim divê her Kurd ji aliyê xwe ve çi bikeve serî bi awakî bê ewkî yani bê rawestandin ji bo ku Kurd ji bo bandora o calan û PKK derkevin bixebitin. Belê kekdaran ferma. Doğru. Nam mesela Suriye dema Bişar hê li ser hukm bû 2011 da gavetê koşîn dest pê kir jî Bişar hinekî ciha teslîmê ew ê kir PYD kir. Ew ê demê şûn da jî me ew ê wek Kurdên Bakur Kurd derbayên Kurdistanê me her tim dixwest û daxwaz dikir vekirî digotin pêwîst e Kurd xwe bi hevdûra bin bi hevdûra alîkar bin lê mixabin demekî dûr û dirêj ew bû yani Kurd caliyê Kurda ve hatin girtin hatin îşkence kirin derxistin û gelek teşxelên ew ê çêbûn dema ev hukmê Bişar ket şûn da jî me her tim di her derî da me got û pê ji ew ê ra ji PYD xwe ra jî me digot lazim e şûna bi Ereba ra yekîtî hevkarî şûna wê bi Kurda ra lazim e hevkarî çêbe yani hevkarî û xebatên hevbeş bi Kurda ra lazim e çêbe ji ber li ser coğrafya Kurdistanê li ser netewetiya Kurd li ser daxwaz û hebûna Kurdistanê lazim e îtifaq û hevkarî bên çêkirin lê mixabin bi Ereba ra giranî hat kirin ev dibe bandora derba hundir ew meselekî dinê yani ciyê gengeşî ye lê tu wextê ew ê çê nebû yani bi Kurda ra hevkarî û hevahengiyekî çê nebû heta me rûbirû jî ji wan re got me got çûna hûn Ereba ra ew ê dikin yani warê coğrafyayê da jî Ereb bêtir nêzkî hebû dûrû mezhebê wan yeke dînê wan yeke zimanê wan yeke şûna ku werin bi Kurda ra têkevin nava îdarekî ew ê bi Ereba ra têkevin nava îdarekî yani bingehê wî coğrafî îştine bingerê wî civakî îştine lazim e Kurd xwe xwe ew bikin digotin na me tedbîrê xwestandina filan bêba ev ê salekî berê da mesela Nîsanê 26 Nîsanê îtifaqekî ew ê çêbû li Qamişlê çêbû me hemiya bi kêfxweşî pêşengî pêşniyariya ew îtifaqa ku li Qamişlê çêbû me piştgirî kir me got tiştekî karekî gelek baş e bîr û baweriyekî netewetî haline ortê behsa federasyonê dikin behsa mafên netewetî dikin pêwîst e ev derkeve pêş di hemî û komîsyonekî jî ava kirin di danûstandinê ewa da jî me dixwest û me daxwaz jî dikir hem weşanê hem bi dev hem bi deng hem bi têkiliyên rûbirû me digot lazim e ev komisyon aktif be ev komisyon berdewam be gava ev
komisyon aktif buna ev rewşa ku navneteweyî û xwedicî da ku hebû Kurda dikarbû ji gelek mafên ku îro nikarin bi dest xin karbû bi dest xin bê ku îşo elem û macerî û koçberî û birçîbûnî û tazîtî çêbe dikarbûn bi dest xin mixabin xebatekî wiha çê nebû danûsandinê ku bi şamêra jî hatin kirin ya jî bi derbar hatin kirin yekalî hatin kirin yekrêziya nava mala Kurd çê nebû wextê Helebê ku êriş hate ser Helebê jî li nêrîna me ew bû ku me daxwaz dikir beyanê xwe ew ê xwe da û têkiliyê xwe da jî Heleb bajarekî nava Erebada ye taxekî da tu nikarî berxwe bidî yani şerê wextê tu bikî tu pêşin têkçûna xwe qebûl dikî ya jî tu dizanî û pêktînî mixabin şerekî li wê derê çêbû ew şer bû sebebê 600 hezar li gorê daxwazê maçir bûn. Wextê şer da cêkî şikiyayî rawestandina wê lêzivîrina wê duwarê taktîka şer da jî stratejiya şer da jî û pratika şer da jî nemimkûn e ya jî pir zor e eger ew serhildana hemî Kurdistaniyan li welat û li derve welat her çar perçê Kurdistanê بوی رجده بوی حشبونیه بوی نتوپرستیا گران نبونا اب انجام وی داویی پک نداد بگمان کردستان باشور yani Kurdistan federal کو جیکیمه ناوندیه ایرو ام بخوازن نخوازن ای کو جی حزب کن جی حزب نکن ناوندکی کردستانیه هبونا میه ew bi warê xwe dîplomatîk û têkiliyê xwe re û kesatiya Serok Mesûd Barzanî jî aliyekî bingehê vê meselê ku ketin nav çalakiyên dîplomasî û pratikê û tehdîtkarî jî zimanê tehdîtê jî bikaranîn wextê şer bibe Kurd û Ereb zorê bikije Kurda em ê müdaxelê eskerî bikin bi hemî hebûna xwe yani ev hat wê maneyê ku Kurdistana başûr xiste binê bazarê xiste binê kevirê binê tehdîtê yani ew jî aliyekî gelek girîng bû û balkêş bû encamê van danûsandinan tebû daxwazê Abdullah Öcalan ku hem Wezîrê Derve Tirkiye hanê ziman hem serokê Dem Partî hanê ziman ku têkiliyê wî her nebûne danûsandinê wî hebûne Mazlum Abdî jî demekî da got têkiliyê me qut nebûne têkiliyê me hene danûsandinê me îro hat wê ciyê ku nişteciyê wî piranî giranî Kurdin Efrîn netê da û serêkaniyê jî netê da girêspî jî netê da ciyê ku dinê ku hatine kom bûne nişteciyê wî giranî Kurdin û lehvatina ku çêbûye ew lehvatin jî balkêş e yani lehvatin ew tîne dibe walî bira Hesede diyar bike walî hat diyarkirinê Kurdek ye Kurdê Cezîrê ye çû Şamê kaxiz û ew ê xwe destûra xwe ji Şamê girt hat dest bi kar kir ev ne wê maneyê yani kesatiya wî baş e xirab e ew ê lê berpirsyar Şam e yani ji alî Şamê ve tê tayin kirin di do hêzên ewlekariyê dewletê Wezareta Hundir hatin ew hesekê û Qamişlî cîwar bûn wezîfa wana entegrasyonê ew bike warê entegrasyonê da jî ne diyar e heya wan ne diyar e yani entegrasyon wê ew kesê ku nava ew ê da yani di nava îdara ku niha heyî da wê çawa entegre bibin kes entegre bibin bi tevahî entegre bibin دوی وارده دانوساندن و بکن ریو ریبازکی جرا دینه آلیاکی آلیا دنه واره لشکری با و چوابه واره لشکری با 3 تومن چه بین 4 تومن حتی تومنا ایکو لکوبانی به و گردای حلبه به کمیته کی دو جه کوبانی چو اوه چو
Helebê bi îdara Helebê re danûsandinekî ew kirin. Ew ê komîte jî tabe dibe îdara Helebê ne desthilatdar e. Yani ew dorpêça ku li Kobanî heye ew hê dorpêç berdewam e. Me daxwaz kiriye av û elektrîk û dorpêç çirabe ku alîkarî bigîje. Duan wara de gotine erê pêşwaziyekî germ jî li me kirine lê ew bi xwe ne desthilatdar. Yani ew ê şam biryarê bide heya niha ew dorpêç ranekirine. Yani belkî hinkî giya alîkarî gihîşte wê derê lê ne ku dorpêç ranebiye. Av û elektrîk tune ye, derman tune ye. Yani ew êş û elem dome. Gelek gundê ku derdora Koban askerên ser bi ew ê ser bi Şamê ketin wê derê dibêjin gelek gundî û ew ê mal û milkê wan talan kirine. Yani ji ber ku gundî rediya bûn ji malê xwe çûbûn nav ew ê talan kirine. Lê warê îdara eskerî da jî yani hesede em dizanin piraniya wê Ereb bûn. Di avabûniya xwe û rêveberiya xwe û kompozisyona xwe da ev tûmenê ku çêbin ewan askerê hesedê ku hene nava wan tûmene da wê çawa bicî bibin. Yani ew entegrasyon wê çawa bibe netîca van danûsandina da ew ê çêbibe. Lê hêviya me daxwaza me em hatine ciyekî astekî li başûrê Rojava Kurd lazim e partiyên Kurda, rêxistinên Kurda ew bi xwe ew yekîtî û yekrêziya xwe karibin pêk bînin ser daxwazên xwe yên netewayî karibin ew bi xwe bibin berpirsiyar. Ne ku aliyekî warê leşkerî warê ew ê da aliyekî tenê bibe berpirsiyar lazim e ew komisyona hevbeş ku hatibû avakirin ew li nêrînên wan ê hevbeş ew bi xwe xwedî lê derkevin komisyonekî nava xwe da çêkin gorê li hevatina qamiştiyê ew bibin xwediyê ew ê xwediyê têkiliyê. Wextê ew nebe ev tiştê ku niha destê Kurda da heyî ew jî dikare wek binekî zirav dikare biqete. Yani provokasyonek ya jî kiryarekî ne desta da dikare be sebebê ku têkçûnekî jî. Bêguman ev danûsandinên ku li başûr jî wezîrê derbayê Fransa hat wê derê têkilî hem bi serokê herêmê ra ku nameyekî birêz serokê Nemir Mustafa Barzanî jî serokê wê çaxê ra şandibû. Fransa ew ê name jî wek belgeyekî da serok Mesûd Barzanî. Têkiliyên germê Fransa xwe dide ber pirsa Kurd û Kurdistanê en hindik başûrê Rojava da ku duî warî da mafê Kurdan bê parastin. Tiştê herî ew hebûna Kurda yani hemî alî piştrastin ya jî dibêjin tînin rojevê ku destûra ku pêş da çêbe têda cî bikire. Lê warê zimanê Kurdî da yani ev dubendiyekî dinê heye. Yani ew dîplomayê ku heya niha bi zimanê Kurdî hatine kirinê bên pejrandin lê zimanê Kurdî heftê da 2 saet bê ew kirin yani. Wek Tirkiye çawa zimanê ew ê li ser xwestekê bê ew kirin. Evan hebdû nagirin wê çawa hebdû va bê guncivandin bê girêdan duî warê da jî mervê bîdike eger Kurd yekrêziya xwe karibin ava bikin ew ê rojê hesede jî bi serê xwe mesela çûbû Şamê bi serokê Sûriye û wezîrê enekese enekesê çûbûn hevdîtên kiribûn. Evan hevdîtina na van têkiliyana pêwîst e bigî hebû ve yek deng nebe yek deng pirsgirêk e li Kurdistanê. û hê jî gelek Kurd macirin birçîne li kolanan e vê sermaya hanê jî ew jî êş û elemekî dinê ye mervê vî dike ku em Kurdistanî heya karibin xwedî li Kurdê xwe ê macir ê birçî ew ê mala xêrxwaziya Barzanî ava bibe û em Kurd lazim e gelek spasdariyê wan bin ku vî karekî pîroz û ew ê dikin lê lazim e malîkar bin jî tabî ne tenê bidevbêjin. Belê Kekbaran ez ê dixwazim her çiqa zaman ser ra derbas bûbe jî balê bikişînim ser civîna Fransayê ku di eynî şevê da êrîş birin ser taxên Kurda yên Helebê.
ez dixwazim bi vî awayî bêjim ku دوێ عینی ڕۆژێدا وەزیرە دەرەوایە ترکیەژی چ بوو فرانسایە ئەو هەڤدیتن بۆێ ئەکی بێرا کردبوو و ترک ئەس دەبێژم ئەو شەر ئەو ئێریش ئانینا سەر ناوی چییە محەلێ کوردای حەلەبێ li gor min yanî seda sed nebejî seda not provokasyon û destpêk ji aliyê Tirkiyê ve hat kirin. Êdî duwa li gorî min dîsa di nav kesedê YPG YPJ da destê Tirkaw û têkiliya o calan ewan dizanbûn ku wê li wê derê çi bibe çi nebe û wê piştî wî jî çi bibe ewan malumatê baş dewleta Tirkiye standibû tam gotin firseta li wir xistin mesela temaşevan dizanin ku wextê li wir şer dest pê kir alîkî kesedê û hinekî PYD nedixwastin li wir berxwedan çêve ya şer ew bike çünkü dizanbûn ew êrişa hatibû ser wan ne wek şerekî adil bû. Alîkî din re tê gotin ku provokasyona ji ber Tirkaw o calan daye dest pê kirin Kandîl piştgiriya wir dikir ji bo wê derê terk nekin şer mezintir bibe û ji xwe wisa jî bû. Her çiqas ewan paşî xwe ji wir kişandin tevayî ku we jî bas kir 100-150 însan koçber bûn seda însan hatin qetil kirin û dû rajê bi ewkê polîsa bi çiyê bi parastina polîsa wan çend kesa ji wê derê bi navê em bêjin şervanê Hesedê ya Kesedê derxistin û du roj piştî wî jî berdewam kirin yanî orduya Şamê bi piştgiriya hêzên dewleta Tirkî ku di nav wê da ye ya jî dervayê wan da birin çûn birin heyayî ku dîsa ez bêjim tedî me got yanî hêvîkî me wisa hebû me digot ku orduya Hesedê ji orduya dewleta Şamê ya ji hikûmeta demkî gelek xurttir e êwan 40,000 û ewana 15-16 örgütün êvana erê Ereb nav da hene lê perwerdekirîne Amerîka wan perwerde kiriye silahê wan heye ez dîsa ez spasiya Rêzdar Serok Barzanî dikim ji bo ku tesîra wî jî çêbû ser Kesedê û ser mazlûm Evdî şer dan rawestandin yan nexwe tiştê destê Kurda da maye ew jî wê biçû ez bawer dikim ew ez dixwazim bal bikşînim ku pêçîş ji nav dewleta Tirkiyeyê û ji nav berpirsê Kurdayî ku di nav dewleta Tirkiyê o calan wê derê da heye divê Kurd viya ji bîr nekin. Êsisiya wek we jî bas kir yanî piştî peymana siyê meha çile û vir da li hev kirine ku hikûmeta Şamê li wê derê hêdî îdare bixe destê xwe. Mesela pirsekê ez jî nizanim mesela dibêjin işte hat ew waliyê Hesîcê hate tayin kirin baş ev heya niha tu walî malî li wê derê tune bi wextê ev îdara xweser li wê derê îdare dikir ew jî ciyê pirsê ye êdî duwa yani îdara bi aliyê dewletbîûnê û îşaretê dewlet işte îşaretê dewletê hene tamamîle tev teslîmî merkez hikûmetî tê kirin ew wê îşaretê de ku ji bo Kurda halê hazir statûkî nayê xuyan ez dibêjim jî yani heya ku ev rêxistina nihayî li wê derê hakim e ev îktidar li Rojavayê Kurdistanê destê wan dabe wê ev bi vî awayî here xeteriye ji bo çi xeteriye ji bo ku eger qanûnekî esasî di temamiyê Sûriyê da jî çê bibe talebê Kurdayî statûyê tune be û ev îktidara xweser li wê derê îktidar be ti talebekî neke ji bo pêşeroja Rojavayê Kurdistanê xeterîkî mezin heye ez dibêjim xeta Kurdistanî xeta netewperest li wê derê hêdî geş dibe ji xwe tim mana navekî ku bi Kesedê bi awayê çekdarî bimîne jî nemaye
جبرکو هیزن سوریا دموکرات هیزن سوری ناوان دا نمانه بخوا مانه کرد مابن جی یعنی ت رولکی وانی ایکو نمانه ایکو معاش خسری دوان او بلکی مابن جبو وید بید دمل دست زوترین روزک جارک اف حسده خوفس که هم آلیه عسکری و هم آلیه سیاسی و هم آلیه آبوری و de rêveberiya vê komisyona 26 Nîsanê were ser hukûm û bi her awayî hem di damezrandin û çêkirina Kanûnê Esasî da hem jî di jiyana rojaneyê li Rojavayê Kurdistanê da îktidareka nipîn û Kurdistanî were ava kirin. Ya nexwe li wê derê hergav xeterîkî heye ku Kurd li wir bikevin xeteriye û roj bi roj tiştên destkeftiyên bi dest xistine jî destê wan here. Ez dîsa balê dikişînim ser wê derê. Divê li wê derê ev hêzên PKK'yî ku heya nihat kontrola wan dane werin feskirin, hêzên eskerî jî siyasî jî ji nû da werin damezrandin, ji aliyê eskerî ve pêşmergê roj jî werine wê derê. Tabii ki daxwaza Kurda ew e ku hergav ew e Kurd ticar şer naxwazin, daxwaza Kurda ew e ku mesela xwe Kurdî Kurdistanî biriya aşîtiyane, biriya ka dostane, bê şer, bê pêvçûn, bê qatiyam were çareser kirin. Lê ti ew wijdan, ti ew ji ereba re tune, ti xîret ji wan re tune, ti bawerî bi wan nayê. Hergav dibe ku êrîş bibin ser Kurda ji ber ku êrîşa ser wê derê li gorî dewleta Tirkiye eger ku li wê derê ji wan re metirsîkî hebe hergav wê bixwazin bi navê terorîzmê ya bi navekî dinê wê derê têk bibin. Ez dibêjim Kurd ji îro pêva li her derê dinyayê li diaspora jî dahil piştgiriyê li Rojavayê Kurdistanê piştgiriya tevgerekî nipîn û hem eskerî hem siyasî bikin û taybet hemî hêzên Kurdistaniyê li wê derê de têda cî bigirin û piştgiriya tabii ki Kurdistana Federe jî ji bo me teva giring e. Ji wir pêva ti dewleteka Kurda tune ye di mesela alîkariyê da jî îspat bû ku divê Kurd xwedî statû bin, xwedî dewlet bin ku di rojê teng da dikarbin li hev xwedî derkevin. Nam tiştekî heye yani nayê roja ve ez bad bikînim ser wê meselê Suriye piştî ku hat iktidarê Ehmedî Şera hejde grûbên çekdar ê ku resmî navê wan heyî xwe goya fesekir ya jî îttifaq kirin lê hemî wek grûp xwe diparêzin Orduya Sûriya ku niha bi wî hawayê hatiye avakirin. Yani hemî çekdarên ku di berê hebûn ew çekdar mekanîzma xwe diparêzin nava Orduya Sûriyê da. Niha mesela ku levkirina evê da jî li ku li Hesedê jî wê tûmen û evê çêke yani Hesedê jî wek wan tûmena wê nava evê da cî bistîne, nava Orduya Sûriyê da cî bistîne ji ber ku rewşa Sûriyê rewşa îroyîn a îdara ku heyî ne müsaîd e bajar û bajarokên Sûriyê hemî di îdara sîfîl û eskerî û polîs û evê da ji navendê yekû karibe birêxistin bike. Ji bo wê yekê Sûriye niha müsaîd e ji bo her grûp xwe biparêze. Evê divê naberê da ew hêzên Hesedê jî wek evê wê xwe biparêz. Yani alternatîfekî wî dinê tune polîs û hêzê asayişê wana wê xwe biparêzin. Ji ber ku rêyekî dinê tune ye. Ev li hemî bajar û bajarokê Sûriyê hemiya wiha ye. Yani ew hêzê ku berê çekdar bûn li cî xwe diparêzin. Bî warî xwe diparêzin. Heya hikûmetê dî dîrûnîke û hemî jî wek maaşê xwe û tayînkirina xwe ewa xwe girêdayê şamêne yani ev jî tê wateye ku warê eşkerî û asayîş û evê da destiradariyekê ku meriv bi rastî pişta xwe pêva girê bide bêje wala destkeftinekî ew e rewşa Sûriyê jêr ne müsaîd e.
yani îro hebûna ku tê parastin ewan grûp û grûpçûkê derve Kurda jî wa yani ne tenê Kurda ne mane demdirêjin her ku dewlet rûnike li gorî îdara ku nûçe be wê nava ew da bên helandin û bên ev kirin belkî cê îdarê resmî xwane Şamê tayinkirin Şamê maaş Şamê rêveberêjî Şamê yani xûna wan ê ku li wê derecî digrekî yekîrine ve belkî giring be o zimanê Kurdî jî wextê zimanê fermî nebe ê dewletê tenê heftê da 2 saet ê di zimanê bijarte be ev metersiyekî pêşerojê ye. Êja wextê Kurd yek bin karin vê tiştê ku heyî firehtir bikin, tiştê ku heyî daxwazê xwe bidin cîkirinê. Em hêviya wê ne daxwaz hemî aliya dikin ku duî warî da ku îro bandora Serok Barzanî jî gelek giring e û ew alîkarî û ew ê jî di nava Hesedê da jî yani PYD da hestê xwe me bêje gorandinekî lênerîn ew ê gerek kiribe yani bandorekî siyasî li ser kiribe me vê dike duî warî da gavbavêjin. Eger di van were de ew nebe hinkî ev rewşa Îranê jî rojevê daye merivên li ser bisekine. Tabii yani divan var da evet yani ve Kürt xwezelal bikin talebê xwe da heyana megot yani heyana hinek apojî Amerika rexne dikin İsrail rexne dikin nizam çikirin spas valme çikirin tiştekî watine ji ber ku heyana hesede û kesede û nizanim YPG û YPC 15 sale 20 sale ti talebekî ji Amerikaya ji bo statûyê nekirine derewatkin yani Amerikî bi xwe eşkere gotin ere hevkarê me ne me hevra hevkarî kiriye lê me li hemberê Daişê hevkarî kiriye ne me gotiye em ê Kurdistanek ji were ava kin ne wan jî talebekî statûyê ji bo Kurd û Kurdistaniya kiriye divê ev be êdinê jî tabii berî Îranê mesela Tirkiye û Bakurê Kurdistanê û mesela Demê û mesela vê pêvajoyê jî eger meriv di sê cimle behs pê bike yani divê Kurd hazir bin Kurd o calan wek temsîlcî ji bo xwe qebûl nekin ji ber ku divê pêvajoyê da ji bo Kurda heya niha tiştê xuyan nake komisyon jî ji xwe ew kêwî li ber qedandinê wezîfa wî Komisyona Kod Parlamentoya Türkiye'de çevu. Yani heya niha hê mafê apoyî ku ew çi ye mafê hêviyê dahî qebûl nekirine sankî ku mafê hêviyê çêbû Kurdistan azad dibe hewqas Kurdê ku tabana demê dane yan jî piştgiriya fikrê demê û ocalan dikin û ka ku wê zaferekî gelek mezin bistîn divê em divir da Kurdê Bakur hişyar bin o calan ne temsilkarê Kurda û Kurdistaniyayê dem partî partîkî Tirkiyeyê divê dem li dest Kurd eşkere bikin ji ber ku ev di mesela slogana biratiya gela da Kurd yekîtîkî baş çêkirine ku ev çi biratiye ji bo Ereba û jî gotin heta ew teqrîben 150 ji kesê de qetiyan Kurda hevalê xwe ku bi hev re engê örgütê da bûn qetil kirin bi wê manê mesela biratiya gela îflas kiriye divê biratiya Kurda tevayvan sloganê xwe ku divê heftiya dawî da bi rastî jî cîkî baş girt û li Rojavayê Kurdistanê li çend ciya bi ala Kurdistanê xwe pêşandin hat kirin li Avrupayê metropolê tiştê wa çêbûn yani yekîtîkî li ser Kurdîtiyê Kurdistanîbûnê çê dibe divê Kurd vê jî nerevînin û divê hişyar bin eşkere dem û o calan rexne bikin ku wan temsîl nake mixwast ez vir da jî bala temaşevana bikişînim. Nihav heftekî deh roje navbena Îranê û Amerîka û İsraîl av dikele. Dikele baş dikele. Lê mixabin Îranê kesê ku muxalefet li ser li hev bê kirinê û piçekî bawerî bide were ser hukm heya niha muxalefetekî li Îranê pêk nehat. Yani ne Kurê Şah divê çerçevede ne Mücahidinê Xelk divê çerçevede ne jî alternatîfekî dinê heye li ordê. Kuştin ji alî Îranê ve bi hişkayî û bi dijwarî her ku diçe girantir dibe. Yani xwe nîşandana
دکجن و گلین سروانده درشینن و گلک گرتن به همپا هنه تو جاکی گران لدجه خلقه هیا برچی بونی و اویجی آلیا کی دنه مسئله لیجبر کو مخالفته کی که ورا سر حکمتنه خوانه امریکی و اسرائیل و اویجی دوی وارده اوی گهراندن بچکی سر مثلا اتمی yani çekirne o evka uranyumu ku xurt nekin yani gral nekin o ali dileji ev muşak yani füze ku ten çekirne liser wana ve guftugo liser wana gredan eğer duy var da karbon lab bakın belki efşar yani erişa kuldıcı İran'e ser İran'e belki şu da bir abetne ya bir sekne جبر کو alternatif tune ledana ki çe beji encame ki buhrandın zede nake yani hatwe evi le her du alici halana lehev dedin çava İran'e doper füze kuye nu cerbandın eko evi aliyedini Amerika behemmi eri evi ba gemi ve askeri evi der dora İran'e top kırne o İran halana de be ezel doste و جین عسکری این امریکا لدردوری خم از شر بکم شرکی هرمی و اوه یعنی حالا این کته دانه لی امریکا جی دزانه اجبر که مخالفت تنه ایران جی دزانه که مخالفت که ورشون اوان تنه خوانه پچکی هر دو حالی جی روشی او کن یعنی رازی نکو شر چه نبه با هوا که شون دا باوشن انندک Kek baran divirda tiştek yedini balke şeye bir avacı bixînim esas ev civîna îrol emane çêbû diviya bû İstanbolê çêbiya İstanbolya yani Tirkiye ji xwe rolekî gelek ew jî çêkiribûn hazir kiribûn ku em senter merkeza aşîtiyê ne dinyayê de lê bawer dikim İranê qebûl nekir ew jî baş bû İranî jî ji xwe wek dost dibînin bi şevil ba İranîyan e bi roj ba Amerîkayiyan e weka mesela Kurda di her mesela da jî di bendî di çar kolî lê dixin di wir da jî ew kirin di wir da jî piçekî şikestin meriv dikare bêje dewleta Tirkî ê di dû jî mesela İranê ez bi xwe dibêjim yani hev qas mesref kirine hev qas sîlah anîne hev qas nîşan dane wê rojekî li İranê bidin çawayî hebe wê lê bidin lê alternatîv rastetine ez dibêjim niha hedefa wan biye ew hemanê tera bikin o yek di doyî kobînin li gorî xwe be heya demekî jî piçekî dirêj bikin vî sîstema İranê lê wê ya hemanê tera bikin di nav ordiya mala da yekî piçekî elemnî nêzî xwe bînin û ya jî wê ez dibêjim wê lêxin yanî wê vala nehelin wê derê ji ber ku îsal hilbijartin jî di Amerîkayê heye ew Trump bixwaze hinek tişta bike ji bo li wê derê xwe quwet bike çünkü di nav Amerîkayê de muxalefeteka mezin li hemberî çêbiye îhtimalek ku divê hilbijartinê de partiya hûn da bike ew gava hûn da bike di hilbijartina pêş da jî tê wê manê wê nê hilbijartin çi jê bê wê bike ew jî weka Erdogan piçekî sevdaliyê koltuğa ye ew narêne ew mesela xwe li ekonomiyê dirêne gaz û petrola İranê ji bo neçe Rusya û neçe Çînê û neçe ciyê dine ew tiştekî bike ez dibêjim û em bawer ke em hatin dawiya bernama xwe jî careka nê spasiya temamê temaşevana dikim êvar baş spasiya çarpel me gehişt Baran bixêr û xweşî bibînin heya bernamekî dinê em hêviya bi xeber û nûçeyên xweştir bin sohbetê xweştir bin bixêr xweşî bibînin